Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rîya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiymetê. Dîsa ji Qurana pîroz, kîtaba Rebbê alemê, qanûn û nîzam anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Ra'd ayeta çardeha. Dîsa Rebbê alemê gelek ayetên bi qedr û qîmet, gelek agahiyê mezin, balkêş Allah Teala didê me. Dîsa Allah Teala îman û kufrê, mu'min û kafira jev diveqetênê ji me re diyar û eşkere dike. Rebbê alemê dibê lehu da'wetul heqqî ji Allah tenê rê ne ji ti kesî dî rê ye. Da'wa heq, gaziya heq, da'wa rast û heq, gotina heq ji Allah rê ye. Ji Allah pê ve da'wa ti kesî dî ne da'weke heq e. Ji gotina Allah pê ve gotina ti kesî dî ne heq e. Dawa heq, gotina rast, gotina heq ji Allah tenê re ye. Rebbê alemê, Rebbê kaînatê yê ku em xuliqandina. Çi ye? Ew dawa heq. Allah Teala dawa me dike bar çi be? La ilaha illallah. Ji Allah pê ve tu îlahê dî qebûl nekin. Ji xwe ya heq jî ev e. Gotina heq ev e. Hemû pêxember hatine şiyandin ku vê ji milet re bêjin, ji qewmê xwe re vêya bêjin. Dev ji van îlahê batil û sixte berdin, Allah tenê bikine îlahê xwe. La îlahe îllallah. Ji Allah pê ve tu îlah nîn. Yanî hakimiyet, rêveberî, qanûnçêkirin, teslîmiyet divê ku ji Allah tenê re bê. Ji Allah pê ve bila ti kesî dî ser serê we qanûna çêyî neke. Ji qanûnê Allah Teala pê ve xwe ji qanûn û nîzamê ti beşerekî re xwe netewênin. Dawa heq ev e. Ji xeyrî vê dawê ev qad dawê dinê batil in, pûç in û ji rê derketî ne. Lê ti dimêzênê dev ji vê dawa la îlahe îllallah berdana dibê werin. Her kes dawa millet dike bal riya xwe ve. Dawa xelkê dikine bal riya filan kes û bêvan kes ve, filan serok bêvan serok, laîqliq demokrat, komunîst sosyalîst. Evana dawê batil in, pûç in. Wellezîne yed'ûne min dûnihî Awanê ku ji xeyrî Allah Teala Avan kafira îbadet jê re dikin. Avan serok û mezinê we yê îlah û Rebbê we yê batilê ku hûn ji wa re îbadet dikin ji xeyrî Allah Teala. Ha avana la yestecîbûne lehum cewaba wan nadin bî şeyin ti tiştî bersiva wan nadin. Yanî hûn çi daxwaziyê bikin nikarin daxwaziyê we bêne cih. Ya nikarin tiştekî ji xwe re bikin. Ev serok û mezin nikarin ji xwe re bikin. Nexweş dikevin nikarin tiştekî bikin. Tî bibin, birçî bibin, xewa wan werê, tuwaleta wan werê nikarin bi xwe. Xewa wan werê nikarin bi qelpaxa çavê xwe. Nexweşîkek tê wan nikarin. Birçî bibin, tî bibin nikarin. Wene kuştin, têne kuştin, têne girtin nikarin tiştekî ji xwe re bikin. Îdî wê çawa ji we re bikin. Ne li dinyayê û ne li axiretê nikarin bersiva wa bidin. La yestecîbûne lehum bi şeyin. Ê naxwe. Mesela we vanê ku diçin ji xeyrî Allah Teala îbadet ji hinek serok û mezinan re dikin. Wa dikine îlahê xwe û Rebbê xwe. Mesela wa weke vê kebasîtî yedeyhî kefeyhî weke wî kesê ku Destê xwe dirêjî ke her du kefê xwe dirêjî avê bike îlel maî bal avê ve herê ser devê çalekê herê ser devê bîrekê. Û kefa xwe dirêj dike liyebluge fahu ji bo ku devê devê wî bigihê avê. Yanî kefa xwe vekiriye li ser kevîka çalekê ji bo ku av were bilind bibe av bikeve devê wî de. Wa ma huwe bi balixîhî ew av ti carî jî nagihê devê wî. Ya tî tî here ser devê çalekê û destê xwe dirêj bike û li hêviyê be ku av ji ber xwe ji çalê were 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 bikeve devê te de. Av wê keve devê wî de? Na. Ê na xwe van îlahê batil û sixte ku hûn ji wan re îbadet dikin, ha ev jî nikarin ti tiştî ji we re bikin. Ti daxwaziyeke we nikarin bêne cih. Ya hema me mînakê piçûk bînin. Ana di va dewleta de zulm heye, milet hemû hewara xwe digihênê serok û partiyê xwe vê zulmê rakin kur û nakin, vê zulmê narakin. Ekonomî xirabe ye, bihabûn heye, fitne heye, kuştin heye, dizî heye, her pîsîtî heye, faîz heye, qumar heye, nexweşî û tevlîhevî filan bêvan, herb û kuştin û heydê. Hewara xwe digihêne va serok û partiyê xwe. Her carê yekî tênin, yekî tavêjin, yekî tênin, yekî tavêjin. Serê sê çar sala carekî yê wî bavêjin yekî diyê ha belkî ew çêbê, belkî ew çêbê ya û ka çi ji we re kirine. Wake yekî hanê ser devê çalê û kefê xwe vekê û li hêviyê bê ku av were ji ber xwe bikeve devê wî de. Cewaba we nadin. Xwestekê we nayêne cih. Wa ma duaul kafirîne îlla fî zalalin. Gaziya kafira, îbadetê kafira tev pûç û betal e. Îlla fî zalalin. Tev boş diçe, pûç diçe. Welillahî Ji Allah re yescudu diçê secdê, men fis-semawatî wel-erzî, tiştê di asîmana de û tiştê di erdê de, kesê di erd û asîmana de ji Allah re diçine secdê. Hinek jê tew'en bi îtaiya xwe, bi riza xwe û hinek jî kerhen bi kotekî. Mesela va munafiqa ne bi riza xwe bi kotekî diçin. Ji bo ku xwe kine şeklê misilmana de ji ber menfîeteke xwe yî dunyewî ku bi dest bêxin xwe kine şeklê misilmana de deqene misilman bi ware herbê nekin bi ware herbê nekin êdî ne bi dilê wa bi kotek carna secde dikin. Û wezîlaluhum û siha wa jî diçê secdê bilguduwî wel asal sibuhê êvara tişê di erd û asîmana de ji Allah re secde dikin. Her tişt ê bi rih û bê rih, her yekî li gorî meqamê xwe, rutba xwe ji Allah Teala re îtaetê dike. Ma mesil ev dara sêvê, dara pirteqanê, dara mişmişê, dara hejîrê, dara tir, fêkî, taam. Ma bile secdeyê ji Allah Teala re. Allah Teala gotiye ey sêv, ey dar, ey pirteqan, ey mindilî tê ji insana re vê fêkî, vê taamê çêkê. Di filan wextî de tê çêkê. Çê dike. Mezin îtaatê dikî. Ji emr û fermana Allah Teala re îtaatê dikî. Roj, heyv gotiye filan saetê tê derkeve, filan saetê tê herê ava. Mezin îtaatê dikî. Ev jî secde ye. Qul tu bibêje ya Muhammed. Ji va kafiran re bêje. Men Rabbus semawati wel arz. Kî ya Rebbê asîmana û Rebbê erdê. Rebbê erd û asîmana kî ya? Ê ku erd û asîman ji tinebûnî çêkiriya û wa lev bi rêk û pêk dikê, lev digerênê, lev diedilênê, nîzam û întîzam dikê, Rebbê wa kî ya? Li benda cewaba wan nesekine ya Muhammed. Qul tu bêje Allahu. Ew nebêjin jî tu bêje Rebbê erd û asîmana Allah a. Ê qul naxwe êdî ji wan re bêje. Efettexeztum min dûnîhî ewlîyaa, Ma hûn ji xeyrî Allah Teala hûn hineke dî dikine welî û serok ji xwe re. Wekî ku Rebbê asîmana û Rebbê erdê Allah a, wî erd û asîman ji tinebûnî xuliqandiya û wa bi rêk û pêk dike, bi eyar û întîzam wa bi rêk û pêk dike. Ê naxwe heq e weliyê we Allah bê. Kesî dî nekine weliyê xwe. Kesekî dî nekine serok û mezinê xwe. Kesekî dî nekine îlahê xwe û Rebbê xwe taat û îbadet ji qanûn û nîzamê wî re nekin. Efettexestum min dûnîhî ewlîyaa. Ma êdî çawa hûn ji xeyrî Allah Teala û hineke dî dikine weliyê xwe? Got evan weliyê we serok û mezinê we la yemlîkûne bi dest nayêxin li enfusihim ji xwe re nef'en wela zerren. Ya van serok û mezinê we. Evan serokê we yî layiqî demokratê komunîstê sosyalîst got we kiriye Rebbê xwe îlahê xwe. Ya nikarin ne feydekê bi dest bêxin û nekarin zerarekê ser xwe bidine alîkî. Her tişta ku xwestin ji menfîetê dunyewî karin bi dest bêxin na. Zerareke ku werê serê wa karin wê zerarê ser xwe bidine alî na. Û nabînin. Avan serokê we jî dimirin, nexweş dikevin, tî dibin, birçî dibin, xewa wa tê. Heta cana yekî ji wî zalimtir tê ser serî wî. Ew wî dê erdê, ew êdî wî dê erdê. Ka? Evan serokê we tiştek ji xwe re nekirin. Ne feydekek dest xistin, ne zerarek. Nikarin zerarekê ser xwe bidin alîkî. Qul tu bêje ya Muhammed. Hel yestewil a'ma wel basîru. Gelo ê bi çav ê kor û yê bi çav dibine weke hev. Yek hayê kor e, yek hayê bi çav e. Dibine yek? Na. Yanî însanê kafir weke kora ye, însanê mu'min î bi çav e. Dibine yek? Na. Ê kor û yê bi çav nabine yek, naxwe mu'min û kafir jî nabine yek. Em yan bêje ya Muhammed, Hel testewi zulumatu wen nuru? Tarîtî û ronahî dibe yek? Na. Tarîtî heye û ronahî heye. Na, nabe yek newlo. Ê naxwe îman û kufr jî nabe yek. Îman ronahiya, kufr tarîtiya, reşayiya. Nabine yek. Bê çawa kor û çav neyek in vê zanibin ku îman û kufir jî neyek a. Mu'min û kafir jî neyek a. Bê çawa tarîtî û ronahî neyek a, îman û kufir jî neyek a. Kufir weke tarîtiyê ye. Îman ronahî ye. Ronahî pêşiya te ronî kir dinya û axiretê. Em cealû lillahî şurekâ. Avana çi dikin? Avana nabine yek, ne gelo? Allah Teala pirsî got ma ev yê kor û yê bi çav dibine yek? Na, nabine yek. Ê tarî, tarîtî û ronahî dibe yek? Na, nabe yek. Aha. Em cealû lillahî şurekâ. Qey ji Allah Teala re hinek şirîk çêkirina, got wan şirîkêya jî xeleqû tişt xuliqandina ke xelqîhî weka mexlûqê Allah Teala wa jî tişnin xuliqandina îdî feteşabehel xelqû îdî mexlûqê Allah Teala û mexlûqê wan şirîkê we tevlî hevdu bûne. Ê ka bêje, Evan serok û mezinên ku wî ji wan re taat û îbadet dikin qanûn û nîzam û destûrê wan û li ser qanûn û nîzama Allah Teala re digirin. Ka vana çi çêkiriye? Ka bêje, çi çêkiriye? Yanî li pe genim çêkirina, stêrgek çêkirina, roj çêkirina, heyv çêkirina, çi çêkirina? Çavê însanekî çêkirina, çi çêkirina? Sêvek, pirteqanek, teamek, fêkîkek çi çêkirina? Nikarin pirtê mêşekê çêkin. Mêş werê tiştekî ji wa bistênê nikarin wî tiştî carekî dî ji wê mêşê bistênin. Ew jî zeîf e û mêş jî zeîf e. Çi çêkirina? Hûn radibin wa dikine şirîkê Allah Teala. Yê got kêrî çêkirinê ne wê ne heq e hûn wî bikine îlahê xwe û Rebbê xwe hûn jê re taat û îbadet bikin. Yanî Van şirîkê we jî tiştin çêkirina weke mexlûqê Allah Teala û îdî feteşabehel xelqu mexlûqê wan şirîka wî Allah tevlî hev bûye aleyhim li ser wan tevlî hevdû bûye îdî ji dêla ku îbadet ji Allah re bikin ê dibêne va va şirîkê me jî tiştin çêkirina me ji wa re îbadet bikin. Tiştekî wilo nîne. Kî musteheqê îbadetê ye? Ê got ji tunebûnî tişta bixulqîne. Qul dibêje Allahu xalîqu kulî şeyîn. Xaliqê hemû tiştî jî ew e. Erd, asîman, stêrik, dar û ber û hêv, heywanat bê çi di kaînatê de heye ew e. Ev tiştê ku vê dawiyê em bi destê xwe çêkin ew jî dîsa ya Allah Teala ne. Mesela yekî xanî çêkiriye. Ew xanî dîsa Allah Teala çêkiriye. Ê ku ev telefon çêkiriye dîsa Allah Teala çêkiriye. Ê ku ev ereba, ev taksî çêkiriye dîsa Allah Teala çêkiriye. Xeleqekum huwellezî xeleqekum we ma ta'melûn. Allah hûn jî çêkirine û tiştê ku we çêkiriya mesela tu du tepa pebe bizmar dikê tu textikî, kursîkî tu çêdikê, dolabekî çêdikê dîsa Allah Teala çêkir. Ma ew bizmar, ew hesin, ew tep ku Allah Teala nedabane te. Ew dest, ew çav nedabane te tê çilo wê tep û bizmarî tê pevekê. Allah Teala ew qewet û hêz nedabane te tê çilo kî. Destê te şeht kiribane, çavê te kor kiribane. Tê çawa kî. Ve huvel vahidul qehhar. Naxwe Allah xaliqê her tiştî ye ti şirîkê wî nînin. Di çêkirinê de şirîkê wî nînin. Ê wekî got di çêkirinê de şirîkê wî nînin, naxwe di îbadetê de jî şirîkê wî nînin. Şirîka jê re çê nekin. Divê ku hûn şirîka jê re çê nekin. Rebê alemê di ayeteke din dibê Ela lehul xelqu wel emru. Ela hişyar bin, baldar bin ji Allah tenê rê el xelqu. Çêkirin jî ji Allah tenê rê wel emru emrkirin û fermankirin jî ji Allah tenê rê ya. Bila kesekî dî emr û fermana, qanûn û nîzama, dustûra ser serê we çê neke. Heqê qanûnçêkirinê ji xeyrî Allah Teala nekine destê va serok û mezinê xwe yî taxûtê, layîqê, demokratê, komûnîstê, sosyalîste. Ve huvel vahidul qehhar Ew Allah yekî bi tenê ya û el qehhar zora hemû kesî dibe. Nikan, kes nikarê zordestî li ser Allah Teala bike. Dîsa wê ana Allah Teala mînakekê bênê li ser îman û kufrê dibê enzele mîne semaî maen Allah Teala ji asîmana av nazil kiriye. Ha ev ava ku em dibixwin taam û fêkiyê me pê şîn dibê ava ku Allah Teala nazil kiriye. Elhamdülillah. Enzele mine semai maen. Allah Teala ji asîmana av daxistiye. Wa êdî baran tê û tê û tê. Fesalet ewdiyetun û nuwal. Gelek nuwal diherikin bîqederiha yanî bi miqdarê xwe nuwal diherikin. Îdî feihtemele seylu zebeden. Ew lehî tûkekê, kefekê ser xwe digirê. Rabiyen golo bilind. Ê wextê ku lehî tên ew kef qirşik û mirşik û qirêj û çop û felan bêvan wek kefekê ser wê lehiyê digirê. Ew qirêj û mirêj û çepelî û felan û bêvanê wê niwalê de nava gund de tê paqij dikê lehî radibê û diherikê û ew kef û mef û û çop û mop û qirşik û pel û dar û tiştkê pûç bi ser dikevin. Û we mîmma tûqîdûna û ji wan tiştê ku win Pê têxin Elî li serê Ennara. Ew mucewherat zêr û zîvê ku hûn têne ser agir re hûn dihelênin. Mislihu ew jî bi qasî wê Tedî wextê ku tu maden madena zêr tu dihelênî îdî zêrê safî heye û îdî ya bi ser ew qirêj û mirêj û çop mopa wî bi ser dikeve. Wa mimma tuqidun aleyhi finnarî Ew tişta ku win germ dikin pê têxin agir li serê îbtîgaa hilyetin ji bo daxwaziya hulîkî xweşikatiyekê tu bezê zêrekî bazinekî gustîlekê zincîrekê ji xwe re çêkim ew meta'in yan bikime firax ez ê firax miraxa pê çêkim wextê ku tu di helênê dikine qalib firaxa jê çikin zebedun mislihu bi qasî wê dîsa kefek li ser digirê. Eynî bê çawa kefa li ser lehiyê heye, kefek li ser vî zêr û zîvî jî li ser vê madenê jî digirê. Newlo, ê demê zene av heye, av tê baran tê niwal diherikê li ser wê kefekê girtiye. Qirêj û mirêj û çop mop ser digirê ev û ew baran ew ava niwalê dibe yek na. Qedereke dî ew wê herê, ew kef mefa wê, ew ê winda bibe, av dimêne ji te re noro. Ev zêr û zîvê gote di helênê jî li serê kefeke qirêj digirê. Weke tê ho nîskê dikelênê, li ser nîskê kefekê digirê. Kebanî çi dikin? Wê kefê bi kevçîko kevçîko digirin tavêjin. Ev qirêja wê tavêjin wî dî nîska paqij dimênê ji te re tu dixwî. Ew zêr û zîv tu dihelênê ya paqij di binî de ya kefike qirêj mirêj ya ser digirê tavêjî. Aha. Hakezalike bi vî miqamî yezrîbullahu el heqe wel batîla. Allah Teala mînaka heq û batilî bi vî miqamî beyan dike, heq û batil. Mesela, ew lehî ku hat, ser wê lehiyê kefek digirê, qirêj mirêj û çok mopa nava nava gund hemû di wê niwalê de ser wê lehiyê xwe digirê. Ew kefa wê, ew qirêj û mirêja li serê, ew kefik, ew batil a, Lê ew ava ku êdî dimênê ew heq a. Ew zêr, zîv, maden wextê ku te heland, ew kefa ku bi ser dikevê ew batil a, lê ew êdî zêrê ku dimênê ji te re yê safî ew heq a. Ha êdî îman, îslam ev ya heq a, weke wî zêrî ya, weke wê avê ya. Lê ev kufr û layiqliq û demokrasiya we û qanûnê wey beşerî a serok, bê serok, a partî, bê partî, filan orgut, filan dewlet, ev jî tev tiştê batil in, pûç in. Ew kefa ku bi ser lehiyê dikeve. Dê êdî feemme zebedu, heçîka ew kefa ku li ser lehiyê digirê, dikevê yan ew kefka pîs ku li ser zêrê helandî dikevê, feyezhebu cufaen, ew diçê pûç beredayî, tu wî tavêjê, tu wî tavêjî. Lê we emma ma yenfe'un nasa, lê ew tiştê ku êdî menfîetê didê însana, ew ava lehiyê ku êdî dimênê, ew cewherê paqij ku êdî safî zêrê helandî ma, feyemkusu ew dimênê, fil arzî di erdê de zemanekî dirêj ew av dimênê, ew zêr dimênê. Ha ev jî heqîqet e. Naxwe car carna batil Erê bi ser dikeve weke ew kef, ew kefa qirêj û qirşik û mirşik û çop mopa nava gund erê bi ser lêhiyê ket ew wê herê. Çi dimênî? Wê pey re av ji te re bimênî. Ew zêr gote helan. Erê kêlîkê ew kefa pîs, qirêj Madena pîs wê ser kefekê bigirê, wê bi ser wî heqîqetê kevê lê tê girê bavêjê. Êdî niha sedsaleke zêdetir ev kufr, ev qanûnê wey beşerî ê Ewropayê, ê kafira, layiqliqa wa, ilmaniya wa, demokrasiya wa, komunîzmê, sosyalîzmiya wa ev sedsaleke Weke mesela wê kefka pîs ser lehiyê ser avê ketiya. Lê wê rojekê herê. Wê dîsa heqîqet bi ser kevê. Wa emma ma yenfe'un nasa ê ku feydê dê însane weke wê avê, feyemkusu ew dimênê fil erzî û batil diçê. Aha. Kezalike aha bi vî miqamî yezribullahul emsala aha bi vî miqamî Allahu Teala mînaka dibêjê. Ha bi vî miqamî Allah Teala Selam aleyküm Seydayım ka çi dikê? mînaka dibêje. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Ya Seyda tu can lêdem go kew kew ka çi dikê baş e durma te inşallah. Baş, sabi Xuda inşallah kerem. Tu baş tu rahat inşallah. İyi başım Seyda canê te saxbî. Ê te saxtir. Kak kîl civata we ya. Hûn kî navê Wala ez û Seyda. Ama Xwedê mala me ya. şahîna. Ha hûn çi dikin baş hûn rahat inşallah. Baş cay sax be Seyda. Ê we saxtir. Te naxwim bi sada wiha bê hûn guhdarî bikin. Ha wilo ayetek maye ez wê ayetê jî biqedênim. Bila Seyda bila. Evê dî kêm nas nekir xwe zaf guherandiye ya. Ez. Şahin tu yî? Ha. Ha Şahin ser çava an wisan tamam. Çavê Seyda. Ha Allah Teala bi vî miqamî ayeta ji me re beyan dike. Yazribullahu el-emsala. Allahu Teala mînaka mesela ji me re beyan dike deqena em ders û îbret jê bizên. Naxwe heqîqet heye û batil heye. Weka wê lehiya ku radibê û li serê kefeke pîs xwe digirê lê pey re ew kef diçê av ya ku menfîetê dê însana dimênê. Heqîqet jî weke wê avê ya, batil jî weke wê kefka ku ser lehiyê dikeve. Ha êdî Allah Teala mizgîniyê dê bawermenda dibê çi? Dibê lillezîne istecabû li rabbihim. Heye ji wan kesê ku cewaba Rabbê xwe didin. Yanî îman û baweriyê pê tênin taat û teslîmiyetê dikin. Heye ji wan re el husna ya herî xweşik û spehî cennet ji wan re heye. Lê wellezîne lem yestecîbû lê ewê ku cewaba Allah Teala nadin. Yanî Allah Teala dawa wan dike dibê werin îmanê bi min bênin la îlahe îllallah bêjin. Ji qanûn û nîzamê min pê ve ji qanûn û nîzamê ti beşerî re îtaet û teslîmiyetê nekin. Werin ji min re ji qanûn û şerîeta min re teslîm bibin. Avanê ku cewaba wî bidin ji wan re cennet heye. Ê ku cewaba wî nedin ew kîn in ku ew jî kafir in. Êdî Allah Teala dibê lew enne lehum heger ku ji wan re hebe ma fil arzî cemî'en tiştê di erdê de hemû ê wa bin. We mislehu me'ehu û bi qasî wê pêra ji wa re hebe leftedew bîhî yê wî bikine fidayî ji xwe re ji ezab yê wî ji bo ku ji ezabê cehenemê xwe xilas bikin wê tevî dinya û tiştê di dinyayê de bi qasî wê ji wa re hebe wê bi em ê bikine fidya leqen em xwe xilas bikin ji vî ezabî lê belê feyde nake yewme la yenfe'u malun wela benûna Roja qiyametê rojeke wilo ye ne mal û ne zar û feyde nadin îlla men atallaha bi qelbin selîmin îlla ê ku herê huzûra Allah Teala bi qelbekî bi îman. Ulaîke ha vanê wilo ê ku cewaba Rabbê xwe nadin lehum su'ul hîsabî hesabekî pîs ji wan re heye. Roja qiyametê wê Allah Teala wa bikişênê mehkemê û tiştekî wan efû nake, wa ma'wahum cehennemu û cihê wan ceheneme ya, we bi'sel mîhad ew der çi doşekeke pîs a, ew der çi warekî cihekî pîs a, ew cehennema. Yaw çima îro yaw piçik qereqolkeka serokekî eskeriyekî ye, polîseke, memûrekî dewletê ye ew jî însanekî weke te ya, gazî te bike, dewlet gazî te bike tu bi ya qanûna dewletê neke, Wê çawa te ceza bike? Ê çima wextê ku tu bi ya Allah Teala neke Allah Teala êdî ceza neke? Na xwe kafir bi ya Allah Teala nakin û Allah Teala wa ceza nake. Ya dewletê bi nexweşîka virra korona çê kir va dinyayê dewletê dinyayê got bila kes ji mala xwe dernekeve û nizam çilo bikin û nizam çawa bikin ez ena milet îtaata wa kir yê ku nedikir tedî hemen ceza da wa. Ya Allah Teala jî dibêje ê ku cewaba min bidê ez ê cennetê bidimê na, ê ku cewaba min nedê îtaata min neke jê re ceheneme heye û roja qiyametê dinya û tiştê dinyayê de bi qasî wê hemîkî bikê fidayî jî jê nayê qebûlkirin. Waxiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alemin daxwaz û bengewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her jî Allahê re bin ku Rebê alemê ye. Belê dersa me li vê derê qediya. Kerem kana xwe çi dikin baş bûn hatin înşallah. Xwedê baş in Seyda ma gotî baş be duruma te baş be. Sabe ehlê wem tev de baş in hatin înşallah. Wala kêf kêfa me Seyda. Allah Teala başî selametê be înşallah. Sar in ew der. Xwedê sar in. Ha. Wala îro ev dîsê roj wilo tavika xweş e lê wilo êvar e wilo stireke cemidî heye. Berf merf mada. Na xuya nake. Îro xebero heta ê saet dozdehê heta saet siyê şêvê berf û baranê tev dê dî nizo. Allah Teala bi xêr bike înşallah. Erê. Ka pirsine we hene hûn pirsê xwe bikin. Valla no Seyda nîne. Ka pirsina bikin yaw. Tu ji nav bipirse. Valla kêlî nîne yaw. Ê ka ez ê pirsekê ji we kim. Ka bike Seyda kerem ka. Kerem ka. Tamam em ê ewil ji kelîma şehadetê em ê dest pê kin. Kelîma şehadetê çi ya? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed Resulullah. Aferin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Resulullah. Mana wê em kanin bêjin. Mana wê Erê. Rab Rabbê me yeka a newle bû. Malê ku. Xwedê mana Ê tamam ê te naxwe guhê xwe bidine min ez ê ez ê ji we re bêjim. Bila nê. Wa. Mêzene mana eşhedû ez bi qelbê xwe bawer dikim. Bila Seyda. Û bi zimanê xwe jî dibêjim. Mana eşhedû ez bi qelbê xwe bawer dikim. Û bi zimanê xwe jî îqrar dikim kî Ella îlahe îllallah ji Allah pê va tu îlahê heq nîne. Ji Allah Teala pê va tu îlahê heq nîne. Û dîsa wa eşhedû ez bawer dikim ku enne Muhammeden Resulullah Muhammed jî Resûlê Allah Teala yanî pêxemberê wî ye qasidê wî ya Allah Teala ji me re şiyandiye ku dînê wî mesaja wî ji me re bigihêne. Naxwe ji Allah Teala pê ve em tu îlahê din qebûl nakin. Îlah mana wê çi ye? Îlah, La îlahe îllallah yanî ji Allah pê ve em îlaha qebûl nakin. Îlah yanî yê ku me jê re taet bike, teslîm bibe, li ser serê me qanûn û nîzama çê bike, em kesî qebûl nakin, Allah tenê ye. Îlahtî heqê Allah Teala tenê ye. Îlahtî ji Allah pê ve em nadine kesî dî. Îlahtî yanî Ê ku qanûnekê, emrekê, fermanekê ser serê me çêbike, mo jî îtaîya wî bike. Ê Allah Teala jî emr û fermana ser serê me çêdike. Û ji xeyrî Allah Teala hinek însan ne weke me serok û mezinê dewlet mewleta ser serê me qanûn û nîzama çêdikin. Ew jî xwe dikine îlah. Allah Teala jî dibê ez im îlahê we. Em Allah bikine îlahê xwe. Yanî em ji qanûn û nîzamê Allah Teala re, ji şerîeta wî re, ji anayasa Allah Teala re em teslîm bibin. An însanekî weke me ya serok û mezinekî layîq û demokrat e qanûn û nîzama ser serê me çêdike em wî bikine îlahê xwe. Yanî ev heqê qanûnçêkirinê heqê Allah Teala ye an heqê însanekî weke me ye? Ê Kerem. Heqê Allah Teala ye. Ev heqê îlahtiyê, ev heqê îlahtiyê yanî heqê qanûnçêkirinê ji Allah tenê re ye. Divê ku ji xeyrî Allah Teala em nedine kesî dî. Te dî dibê, te bêjtê dibê egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Te bêjtê ev gotin. No wala. Serê xwe tiştê wilo nayşe Zeyda. Meşka xwe dikim rojika xwe digirim xwe telefonka xwe dîzim jê diqerim. Ê baş e tirbêja xwe dike rojiya xwe digire baş e. Mesela. Go me go em mêja me te meşka xwe dikin. Mesela dibe egemenlik kayısı şahsız. Meşka xwe dikin. Egemenlik. Go me jî mal xwe telefonê dîz. Evet. Egemenlik kayısı şartsız ji Allah re ye. Egemenlik yanî qanûn çêkirin bê qeyd û şert ji Allah tenê rê ne ji kesî dî rê ye. Ji Allah pê ve em heqê qanûnçêkirinê nadine tu kesî dî. Fêm bû? Înternet nakişîne Seyda ew li vir. Wa. Wala niza çi sıkıntıya înterneta me heye. Ê xwe te xwe digihîşt ku ez sondê Min got dekana xwe misade wiha bê ez ê weşanê bigirim. Tiştekî dî ku hûn bêjin heye? Belê gelê temaşevan me di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her cî Allahê re.